Katjimêrên Banûbeyê. Zînê li gel findê bû cot, rûnişt ji xemên xwe re got, Mem û Zîn, Ehmedê Xanî. Li vir, li vî xaniyê dêran ê ji ber siwarçakê min ê çavşîn mayî, rûniştî li ber bêrehmiya dema stewr, tekber, şikber, li pêgermoka ku riya min dibe ser kendalên baz, her şev, her şev, Em tev li gel sawîlên ku ji nava şaxên erxewanan de dijenînin, guh li guhdariya gakoviyê ku diniqute ji gewriya xwe de. Li vir, li nava zêdebûna ku bi demê re mirov diçivîne, bi xêra beyaniya ku dê darbinçeng be nas dikim. Bi têra xwe birîndar bi xem û xeyalan nas dikim. Em dijmêrin katjimêrên xwe yê ku dikmişin ser hev, çawa ji nişkêva gewdeyê agir û alav dagêr dibe ji lûtkeyê, çawa ji hindav de diteqe volkana li jêrê. Em dijmêrin katjimêrên xwe yî bayî yên mala miriyan. Ez a baniyeke weza, çav li bapora ku xeware dibe li nava mij û morana stûr, Avê nîgara bi dîwarê derzî ve. Diheje ji ber kûr henaseyên jina ku li qatê bilind bi meymûnê xwe yê keçel re govendê digerîne li ser serê min ê betalkirî. Awirên siwarçakê min ê şîn xûz bi ser min de. Sereqet vêdixe cixera min a jîtan, sereqet bi min de diteqe qirma leganî, sereqet tarîm e. Li vî biwarî me û hê gelek biyavên ku mîna qalkên pîvazê jev vedibin. Hevkat dirijime derdana derdana yekî ku amade ye min bigevzîne li nava çarşevên seten, xwîna min bimije ji giyan. Min ê ev bigota, Tu here, ji min nayê, Sê gewde ji ber min çûn, sisêyên bûyî arî, çav bi hêsir, hişyarî cîhanê bûm her car, tu here, Furûxê, te dî paşê hatim, paşê, te dî? Min ê tev ev bigota, çawa min gotibû xwediya vê mala miriyan. Dalaneke xikî xalî bû jiyana min a li gel mîrzayê min, Yên ku dimane dawiyê, em fêrî zanyariya hişkbûn û weşanê dikirin, em hildidan dibirine beyaniyên mêrg û çîmanî, em pê dibaniyan lê hê tiştine dîtir, tiştine dîtir. Sardonya bûn. Bi katjimêrê min re bi ber bayê êvarê diketin, bi ser aramiya pak pîvandî û rokirî ya malikên çarserî de digirtin. Rabûme ranebûme, ez a mêşeke di hundirê cama bênuma de diperpitim. Rabûme ranebûme her dûr ji hat û çûya pîlansaziya xwedermankirina ku ji şeva çûyî de li hundirê vê mala miriyan tev digere vedigere. Belê, Fellini? Na. Bergman? Na. Truffaut? Kê nemirandibû ev hevok? Ev û hê tiştine dîtir ku jê re gelek temen divên, Heke bikaribî reha bibî ji têgehên gopalî yên tûteberî û ku ji bîr nekî zarokekî çênekî. Ez a li ber nermebayê qesas ê leylaqan ên di navbera min û awrên wî şîn de li guhdariya pêlên ku xwe li pêlşkênan qerase dikin, min nayek nîne li jêr banê vê mala miriyan a dêran. Danê ku bi tenêtiya bişkor re dirije kunê nîvşeva hespên tor, danê ku geliyên monokrom berhev dike ji şêniyê xwe re, xwe diedînim navika pirsine bê çi ne, a laz ne bê destpêk û bê dawî. Gelo îro lê dim herin wê kafeya ku ew awrê birçî ji min ditehmije? Gelo kevlankê xwe biguhêzim, ji xwe re karekî bi rêk û pêk peyda bikim, qewaneke derizî daynim ser, bi wî re berî bidim kepûyeke Halîkarnasê? Ev û hê pirsine dîtir ku min vedigindirînin vê cîhana bêban. Xeyala cimeta min e xeyalî ne xeyala min e, serreşên zilindar in, devkurmî, Keleş û rêbirrên birîndar in, gerçi jar in, ji xwe gunehkar in. Belam wî şewata şehwetê dadida di min de, palemarî xewa xweş dikir. Ev hestiyên min in, ev jî hebek arî. Piştî xitimkirina rojnameyên sellexane, piştî têkbirina bêdengiya li ser serê min qerimî, çi neşêm bilivînim cîhanê, çi neşêm bibêjim ku deriyên beyaniyê dê vebin bi ser baxê nemir de. Na, dernakevim nediyariya xwe. Ez ê li hêviya xaçepirsa wî bimînim ku mîna şêtan stûya xwe dişkêne gulên tawanên xwe helal dike. Min got kevçiyên çayê kin in ji fîncanên kûr re. Min got ev gewdeyê şil ê swarçakê min şîn e, çi nikarim ava bikim qesra xwe ya bextewariyê heta ku hilneweşe lengergeha Çengelkuyê. Belam ev çîroneke dara min e. Şaxên wê her du milên min, qurmê wê mala mêran e, dêran e, bûye kêran ji ber derbên kêran. Belga min ji darê de dikeve, dikeve, dikeve. Ê wî hey tajî lingşewitiye li çil û çiyayên welatekî be jî melûmatfiroşekî welatê xwe li ser serpakên zarokan ava kirî. Swarçakê min î ji qewmê serreş ko dengê wî digindire newalan. Belam diviya dema cam hûr hûrî nebûya, nedêraya şevên aram, piştî pêgermokên kefegevzik, piştî fişargoyên sik. Qey min peyda kiribû siyabendê xwe yê ko kêlî tirş dikirin. Nebî tu lê dî herî. Dizanim tu naçî. Tê herî? Neçe, tevî her tiştî. Kulên min taqet nakin bipirsin, qey di nava sê mêran de mame? Gulên min qet nakin bitirsin, ev çend e em diçilmisin? Kavil, kavil min got. Tev ev e nas dikim ji kêliyên hişyariya xwe. Min got. Lê ez bi janeke qerase re zewicîm, ew çû di ser wê pirê re ku nehişt ez hilweşînim. Piştî mîrê min ê hezkiriyê hespên torî spî vaye pêkolî dike derya, dikurisîne daw û devlingên qesra min e kavil, qaqlîbazên fêlbazê tîr têne çavên min vê şeva şînî şil.